Mêrî min hate kuştin herbê de. Em derketin ji gundî me, em çûne Qamişlî. Em Qamişlî de şeş heft sala man. Ez û zariyê xwe ve. Di zariye min hene kur û keçek e. Keçê min heft salî ye û kurî min jî dew du salî ye. Erê em ji Qamişlî jî derketin em hatine Kurdistanê vê li kembê de em rûniştine. Yanî kes miînê me kes tune ye ez û van di zaroyan e. Kes li me naterifê ne xalanî wan wan diterifin ne apanî wan a. Em ser erzaqa eyşiyan e. 72,000 erzaqî me ne ez û va zaroyan e. Rojê xelk me re tînê em dixwin rojê me re nînê şî em naxwin. Û em va zariya eyşiyan e walla wê medrese kurî min nekirine medreseyê nesecilandin medreseyê de. Mustaqbelê zarî min ino bidersînin bibine tişt ino heyatî wan bi emnînin ino bavî wan tune ne kesî wan xêncî min tune ye. Kesî wan tune yanî ne ji min bê Xwedê emrî min dirêj kê ne ji min bê wê zariyên ber deriya bimînine. Serê kanî hatin berî sê salan penaber bûn. Ev 12 sal cem me şer e. Bes îca em berê me yanî em diçûn gunda vê talî em li gunda nema debirîn. Em de ez derketim hatim ji vê de. Ji ber min nikarîbû zariyê min jî nexweş in her yek gorçikekê. Her duyê min ê çûk Ehmed û Elî. Ev gişt teqarîrê wan û sûretê wan e. Ev ê her duyê min ê çûçik in. Ehmed û Elî. Û mezinê me, karkirê me Mihemed e. Yanî serê salê diket 18 sal e. Mezinê Mihemed elhemdulillah ev berî teqrîba 12 salî bû Mihemed me xwedî dike. Û elhemdulillah dîsa baş e, nimet e. Ez dixwazim yanî ez dibêm ki munezemat tiştek bibînin, ev dengê me munezemata bibînin, ê ino navê zariyê min rakin, ino zariyê me derxin dewletekê, derxin derekê, ji ber ev her di zariyê min nikarin ti karî bikin. Medel heyat dixwazin yanî karekî sivik bikin û li vê derê jî ne şixul bin nikarin bieyşin.